روجا بخیر. از خوازم هنک آگاهیان بواره پارو بکم به تایبەتی سەر مەسەلان درونی و ئەم چاوا کاربن نێزیک بوونا بێ کاراساتا مەزن یا کۆرۆنا ڤیرۆس گول جیهانێ بەلە بووە. Divan rojadan gelek ji me hemberî tirseke mezin in. Ne ji bo me şexsî tenê jî ji bo malbata me, nasê me, dost û hevalên me ku ji bo sibê rojê çi were serê wan yek nexweş keve em çawa karin alîkarî bikin an çawa biparêzin. Herwa tirseke mezin jî heye ku gelek însanê me bi taybetî ixtiyar û kalepîr nikaribin xwe biparêzin û ji ciyana xwe winda bikin. Ev tirs tiştekî gelek xwezayî ye, gelek normal e. Em ji alî psîkolojî dizanin ku tirs ku gel me hebe, tirseke normal gel me hebe, alîkariya me dike ku em karibin baştir haydar bin, baştir xwe biparêzin û ji bo tiştek neyê serê me. Lê psîkolojiya ya tirsa ku zêde bibe ji normal zêde bibe, ev ji me re dibe pirsgirêk. Em dest pê dikin nikarin baş xew bikin, xewnên ne baş dibînin, laş û bedenê me gelek tev zandiye, tirs ketiye dilê me, em nizanin ê derkevin derve, em ê destê xwe bine kesekî, em ê çi bikin. Lê di vê krîzê de gelek diyar e, divê em li mala xwe bimînin, xweşkesa dûr bikin, bi telefon û Skype û îmkanetên dinê bi hev re têkevin têkiliyê ku îmkanet bêguman hebin. Her wiha jî divê pêştereze yani negatif servan kesên ku nexweş kevin dêm xwe jî dûr bikin. Herkes kare nexweş keve û firqet tu însanî li dinyayê tune em dibînin her kesî digire. Mesela tirsê jî em dibînin ku ev nûçeyên 24 saet televizyonan tên weşandin gelek tiştên cuda ji mirov re dibêjin. Karasatên pêşkeş dikin ku nedurist in. Gelek tiştên panîk dixine dilê meriv ku mirov nikare xwe jî dûr bike. Li hemû em pêşniyar dikin rojê tenê 2 heta 3 cara li hinek nûçeyên ku baweriya we jî hebe ku durist, objektiv û ilmî zanistî bin wan gudarî bikin, ji xêna wê van nûçeyên dinê gudarî nekin. Ku li malê bin jî navê wê watayê hûn ê 24 saet li hemberî televizyon an radyo an dincekî dinê rûniştî bin. Malê de divê mirov baş ji jiyana xwe plan bike, serê sibê di wextê xwe de rabe, nava xaniyê xwe de jî mirov hinek hareket bike wek spor, jimnastîk îmkanet hebin û bi taybetî hay darbe ji xwarina xwe, xwarineke ku îmkanet hebe durustî û baş, ji ber ku di vê dema vîros de divê bi taybetî em psîkolojiya xwe lê bedenê xwe jî qewet bikin ku ew vîros bi me re hebe em karibin bedenê me karibe çêtir vê vîrosê biparêze. Zarokê xwe re divê em baş agadarî bikin ku ev nexweşî çi ye û çawa bela dibe, ji ber ku divê em vê tirsê ji zaroka dûr bikin ku em zarokê xwe re naxivin, zarok baş dizanin ku dilê me xemgîn be, an tirs dilê me de hebe, lê hingê nizanin ji bo çi em wisa xemgîn in. Ji ber wê jî em pêşniyar dikin eşkere baş li goriyeke zimanekî delal bi zarokê xwe re bipeywin, di têkiliyê de bin. Ji bo zaroka jî pêwîst e ku çiqa li malê bin jî struktûreke rojane serê sibê heta êvarê bi wan re were plankirin. Dersê xwe li malê çê bikin, pirtûkê xwe bixwînin, car caran televizyonê mêze bikin, bi dayîk û bavê xwe re têkilî bikin, zarokê biçûktir were lêstin û saete û wextê xwe de dîsa karibin herin nav ciyê xwe û rasên. Li hema jî bi taybetî divê em hay ji ixtiyarê xwe jî hebin ku ew qet ji mala xwe dernekevin, li mal bin ji ber ku ew grûpa herî mezin ya rîzîko û karibin vê nexweşî bikevin û ji ber ku bedenê wan newsa bixewete nikarin bersiva tendirustiya wê bidin. Li hema jî pêşniyara me ev e, hay ji xwe hebin, xwe miqate bin, ev demeke ku dest pê dike ez li xwe xwedî derkevim, xwe biparêzim, tendurustiyem baş be. Tenê ser vê esasî û bingehî ez karim alîkariya xwe bikim. Ev ne egoîzm e ku tendurustiyem baş be, ez baştir karim alîkariya der û dorê xwe bikim. Her wiha fikr û ramanê min van roja li gel kampên ên Rojava û li Bakurê Kurdistanê ye ku îmkanetê wan zêde tin in ku karibin xwe biparêzin. Lê dîsa cî divê her îmkanetên dewletî û nedewletî hebin em alîkariya wan bikin, kampên serên çiya em wan tenê nehêlin
و مرج جوانج عینی پیوسته دبی هاشخو هبن سه چادری خود نمیم در نکبن آنجی کاربن آلیکاری هودنه بکن و آلی هیگینیک تشوشتن پاکش کردن دست خواندن سرچاوین خود دست خواندن کسی و در و دوری خود ده نگرن گلک باشترد به ساخ و سلامتی جوارد خوازم که حوجه بجی امکان هر روز پودکاسته که آنی سر تویتر و فیسبوک سر بابتن پسیکولوژی ترس تراوما و چه امکان خود بپارزن بوره پار بکن بمینن خوشیده هر ساخ و سلامتی بن